Bînerên rêzdar dem baş. Ew dem û hemû demê me baş, hêwadarim her li xweşî û şadî û keyfxweşî û bexteweriyê de bin. Keyfxweş im ku careke din bi awayekî din li xizmet we de me. Lê vê carê ez li welatê şêran im, li Kurdistanê. Derfetek çêbû ku bi dîtina heval û hevçeper û hevsengerê xwe li nêzûkê we ew rewşa ku heyî li nêzûkê we bi dîtina wan kêfxweş bin û bi hev re gorî derfetê danûstandin gotûbêj li ser mijarên taybetî bikin. Bûna me vê carê li Kurdistanê hewdema tevî nêzûkatiya şorişa Jin Jiyan Azadî, şorişa ku bi kuştina keçikî Kurd xwe bi xwe xelkî bajarê Seqezê li Kurdistana Rojhilata Kurdistanê bû sedema wê ku tirîşkekî agirê şorişê li Kurdistanê dest pê bike û hemû Îranê bigire û tirîşk û ew paşxelê vê agirê derkeve cîhanê jî. Gotûbêj û danstandinek me yê hebe tevî rêzdar Kak Rûstem Cihangîrî berpirsê Çavdêriya Hizba Demokrat Kurdistanê Îranê ku vê demê em bi hev re gotûbêjê dikin derdora 10 heyva ya yekemîn sala şorişa Jin Jiyan Azadî. Rêzdar Kek Rûstem gelek keyfxweş bûm spas bo ku te ew derfeta da me. Ez jî gelek keyfxweş bûm xêrhatina we dikim bo Kurdistanê û hîya min ew ye hemîşe sax û silamet bin û hîdar im em bikarin behsekî baş bi hev re bikin. Gelek spas. Kek Rûstem em her yek rast biçine ser mijara xwe. Û salûroja jiya ew şorişa ku bi navê jîna şorişa jin jiyan azadî navê xwe derê xist. Eger em 10 roja vegerin hinek pêş û paş basê dema destpêka vê şorişê helsengînin te sebebê destpêka vê şorişê çawa dibînî û çi bû bo ew ku agirekî wiha ji nişkê we dest pê bike? Bo rast bît jîna wekî kiçe kurdek ku bo mêwanî û serdan û seyran diçe Tehranê paytextê Kurd Îranê û jina Kurd keça Kurd bi hukmê we ku Kurd in hindek şayî bi xwe ne û hindek bawrî bi xwe ne. Li vê tayê mûyekî wî diyar e yan diyar nine dikeve ber hêrişa polîsên Îranê û mixabin li jêr şikencê de giyanê xwe dest dide. Ema ewa ku 10 roj paştir kesek pêşbîniya wê hindê dikir yan ne, ne ewa rast be. Mixabin li seraserê Îranê tiştehanekî hindek zehmet e. Li Kurdistanê moqiyet ferq dike. Wez'a Kurdistanê, camia Kurdistanê, civaka Kurdistanê, dikarî bêjî coğrafya Kurdistanê û kitkitê xelkê Kurd li Kurdistana Rojhelat moqiyet ferq dike. Çun hem pêş rejîma şahenşahî û hem paş rejîma şahenşahî serdemê Komara Îslamî civaka Kurdistanê civakekî şorişger, civakeke ku her tim hizb û rêxravên siyasî û rêxistinên siyasî û xebata siyasî û xebata şorişgerî û xebata çekdarî çi zanim xebatên civakî li nav komelgayê NGO'yên civakî ku îro roja li nêv civaka Kurdistanê de hatin çêkirin û xebatên xwe yên hemû baran de dest pê kirine. Li esil de dikarî bêjî civaka Kurdistanê li Kurdistana Rojhelat de li seranserê Îranê civakekî siyasî û hişyar û xwenas e. Hem mafê xwe dizane û hem rêxistinî hatiye kirin, hemû her wek me got hemû hizb û rêxravên siyasî li Rojhelatê Kurdistanê teşkîlatên xwe hene, rêxravên xwe hene û dezgahê ragihandinên xwe hene. Ew nî hemû tesîr bi ser bandora wî bi ser civakê heye ve civakî ji bi xwe pêgihiştiye û têgihiştiye civakekî digel 40 sal berî nihe yan 50 sal berî nihe wî serdemî eger hesab bikin sedî meselem 40 dersedê wî yan 30 dersedê wî basevat û têgihiştî û yan şorişgêr bibe niha dikarî civaka Kurdistanê bigihîjînî sedî 90 dersed. Yanî her tim ew civake amade ye bo. Meydana xebatê û roj nîne li xebatê rawesta be. Boye civaka Kurdistanê civakekî hişyar e, mafê xwe baş dinase. Ewa ku li Farsî de dibêjin xwedşinasî neteweyiya wî gelek bihêz e. Boye tenê li cereyana şehadeta Jîna Emînî de ew tişte rûneda. Me bi dirêjayiya xebata 44 salên bihorî di gel Komara Îslamî de Bi deyan û sedan nimûnê hanekî me hene û her timî jî li teref civaka Kurdistanê bersiva tund e bi Komara Îslamî hatiye dan. Kek Rostem bro, tu zanî li Rojhilata Kurdistanê bûyerek curbacur bû, bi taybet li dema basa binpêkirina mafê mirov ji aliyê Komara Îslamî Îranê hatiye kirin, tu zanî her ewê ku bi lez bîra me bin ew Qetliama xelkê cahilê Kurd li Mahabatê, qetliamê Sinê yê devera Urmiyê ewane hemû hebûn. Û qetliamê lê dema wextê basî qetliamê tê xwe diyar e ew kargerî û şondanîna wî. Çima bi kuştina kiçikî Kurd yekcarî ew tişta wiha lê hatiye? Dema vê bîna te bas kirî ferq dike ya rewşa Kurdistanê ya bardoxa ku li Îranê heye? Her wek me got li Kurdistanê tişteke hem her tim hebû, bersiv hebû, bertek hebû, li miqabil dijmin qet serê xwe netemandiye. Û eger çav li qurbanîdan û wekî te behs kirî, qurbanîdanên li miqabil derxastên azadî û demokrasiyê li civaka Îranê eger bi giştî hesab bikin pişka şêr ber Kurdan kewtiye. Û mixabin li van 44 salane de dikarî bêjî 80% Kurd bi tenê li meydana xebatê de maye û heta îro rojê jî li miqabila dijmin serê xwe neçemandiye. Boye li vê barê ve diqet hemêşe hatiye kirin û hemêşe serhildan bûye. Lê wî serdemî û heta îro rojê heta şorişa Jîna tenê Kurdistan bû. Li minatiqên dîke yê Îranê, li navçeyên dîke yê Îranê, li derdorên Kurdan de li Îranê newek bêdengî lê hate kirin. Li cereyana Şehadeta Jînayê ez lêre de dixwazim tiştekê ji bînim bîranînek li vê nexweşxana ku Jîna tê de hatiye newandin û karmendên wî, şêwa rêxistina cenazê wî, bi danana gulan bi ser cenazê wî li salona nexweşxanê û heta kin dibin la ambulansê û rêkirin bi tezîmekî li miqabil serê tezîm newî dikirin û hurmet bo cenazê Jînayê digirtin, ew e newek li Tehranê cereqeyek lê da û tesîrek yan bêjim bandorekî gelek mezin bi ser civaka Îranê bi giştî danan. Lê cereqeke li wê nehat lêdan. Her wek me got, rejîmê gelek seî kir bi ustandarên Kurdistanê ve, bi fermandarê Seqiz ve, bi fermandê Spaha Pasdaran ve, bi dezgahên xwe yên serkûb û îtlaatî ve hewlekî yekcar zor didin. Çun ewan civaka Kurdistanê dinasîn. Zanîn Kurd serê wan here û nahêlin mafê wan pêşêl bê kirin, nahêlin pê naqanûnî derheq bin. We seî kirin ku bav û binemala Jîna Emînî razî bikin ku Bi şev cenaze bigihîjine Seqiz û her bi şev teslîm axê bikin û meseleke xatime pê bête dan û wekî rûda wekî adî û hemû dinyaya ku rû dide ya jîna jî wekî hemû weke bêdengî lê tê. Sipas li binemala jîna û bavgê bî nexwast ew derxwastên Komara Îslamî teyîd nekir, qebûl nekir ve ragihand ez xwedanê civakekê me, ez xwedanê şarekê me, ez xwedanê binemaleyekî pan û berîn im. Bo me heysiyetî ye cenazeyek name de rabe û biçe bin axê û kes û kar û xizm û kes û der û cînar û hewşeriyên me agadar nebin. Ewa qebûl nekir, red kir, cenaze ku birine Seqiz ragirtin heta roj bûwe û nihayeten paş wî ku sipas li xelkê Seqiz, şarekî xebatkar, pir roşenbîr, pir têkoşer, pir hêja, ew binemala û cenazê Jîna Emînî bi tenê nehêlan. Hêdî hêdî wek bombek li şar de biteqe. Hemû xelk agadar bû berew cenazê Jîna Emînî hatin. Çun Jîna Emînî mezlûmtirîn şehîd e eger bêjin li cereyana wan hemû şehîdên ku tên dan. Jîna Emînî bo xebatê neçûbû Tehranê. Bo serdanekî xweşî çû sera dost û heval û xizm û kesên xwe. Bo seyranê çûbû lê cenazeyê wê hate we. Vê barê we hindek. Hindek eger bêjin ewa ku li xirûra Kurda hat dayîn û boye Kurd li miqabilê vê de bêdeng nebûn. Tiştekî din jî li wê ceranê de tê gotin ku ew jî ew e ew wextê Jîna Emînî tê girtin û siwara maş siwar maşêna polîsa tê kirin gelek ji kuçên dî hatine girtin. Lê li nav maşînê de li nav seyarê de wextê polîs tohîna dike derdikevî tenê Jîna Emînî ye bi xirûra xwe ya Kurdan e bersiva polîs daye. Îcaze nedaye polîs bêhurmetiya pê bike. Îcaze neda polîs ewa dilê wê bixwaze gel van bike. Boye bersiva polîs daye we. Wextê bersiva polîs daye we polîs her li maşînê de lê daye. Yanî Jîna Emînî cereyana serkûb, cereyana şkenca wî li nav xwe de maşîna polîsan de dest pê bû heta diçe merkeza polîs ve li vê de jî dî merheleke hîdî bo hemû kesê eyan dibî. Yanî Yanî Jîna Emînî eger wekî çon wekî civaka kurdî mafê xwe dizanî difa li xwe û kerameta xwe û netewa xwe kir. Wextê ku polîs dizanin kurd e wa diyar e ew polîse gela faşîst û gelek gelek bêjim cinayetkar bûye ku bi navê kurd û Kurdistanê hesas bûye hindîke wa diyar e hêriş bo ser Jîna Emînî dest pê kirine. Yanî Jîna Emînî Bi nav li ser destmalka serê xwe ketiye ber hêrişê li esil de lê qurbaniya xastek û xirûra xwe ya neteweyî û ya kurdî bûye. Yanî dikarî bêjî Jîna Emînî şehîdekî mezin e li bizûtnewa rizgarîxwaze kurd li 40 salên bihorî de ye. Kek Husam Mirov dikare bêje yanî Fikriyeteke hankî hebe eger Jîna Emînî ew tiştana tiştê ku hatinê serê vê li Têranê neba li cihekî din yanî li bajarekî Kurdistanî be ew rewşa ya her wiha berdewam be ya Têranê jî rola xwe hebû. Li Tehranê min got her wekî ku karmend û doktor û perestar li nexweşxanê de Jîna Emînî bi rêûresmekî taybetî bi rê kirin, noek cereqe lê da, noek efkar umûmî li Efkara ware zoma dûrbîna li ser li Tehranê înan da ser vê hindê ku li esil da zulmek hatiye kirin. Mezlûmek tê de giyanê xwe lê dezayî. Ew mezlûme jin e. Kiçeke heşta bi qewlê farsa dibêjin nakam e, negeştiye akamên xwe. Boye ew noek deng da wa ew teswîre wextê bila bû camia kurdî li Kurdistanê her wek me got hişyar e. Wextê cenaze hat û xelkê şar dewrberê xir bûwe, navenda ehzabên kurdî ku rehberiya şorişa gelê kurd li Kurdistanê dike, yan bêjin rehberiya beşekî berçav li bizûtnewa kurd li Rojhelatê Kurdistanê dike, ragehand digel ewe hawderdî û mehkûmkirina şehadeta Jîna Emînî û mehkûmkirina vê cinayetê dawa li xelkê Kurdistanê kir. Li miqabilî vê vê cinayetê hatî kirin derheq bi Kurd, derheq bi jinekî Kurd, kiçekî Kurd, cewanekî Kurd bêdeng nebin bersiva taybet we li heqên xwe yên demokratîk û xebata xwe yên medenî û civakî îstîfade bikin we nehêlin ew xwîne bi heder biçe. Di gel vê peyamê Kurdistan yekdeng rabû ser pê. Yanî li li Bakûre we heta xwe li ewa ku dibêjinê de başûrê welat dide, li başûrê welat li rojhelatê Kurdistanê dide, yekdeng camieke hate serxet, Sine, Merîvan, Seqiz, Wurmê, Mihabat, Şino, Pîranşar, êdî bigire bere bere seraserê Kurdistanê wextê girt û di îro rojê jî wekî qedîm nîne. Qedîm şorişekî pan û berîn û qurbaniyên yekcar zor dihat dan. Lê vî serdemî bi nebûna torên civakî, bi nebûna înternet û kompûter û mobayl newek bêdengî û perdeyekî bêdengî bi ser bizûtnewa Kurd û bi ser Kurd de hatibû kêşandin. Hakimên welat Her cinayetek bi wan hatiba kirin dikirin keyfa dilê xwe, hakimê şer bûn, qatil bûn, girtin, kuştin bi destê wan bû, kesê jî nedizanî çi diguzere. Tenya dezgahekî teblîgatî ku hebû yek sazmanên radyoyên serê çiya bilav dikire û ew jî dengekî wa bihêz yan bêjim hinde pan û berîn nebû ku hemû civaka Îranê bigihîtewe yan hemû Kurdistanê bigihîtewe. Yan mumkin bû wekî terefek hesab bû bête kirin. Lê vê carê torên komelatî, Facebook, Instagram, çizanim hemû Twitter, YouTube hemû ewane ketine xizmeta xelkê. Yanî êdî ew dewran tê perî. Devrana îro rojê dibêjî te dewletê, dibêjî te hakiman, dibêjî te dagîrkerên Kurdistanê. Êdî ew devran tê perî tu hem hakim bî, hem qatil bî, hem cinayetkar bî û hemû tiştê ku keyfa dilê te be tu rêve bibî. Êdî ew civake qebûl nake. Wextê ku Kurdistan yekdeng hate ser xet ve ew sehna ku li Tehranê jî dest pê kir, Tehranê bersiv da. Wextê Tehran bersiv da, diyar e êdî merkeza siyasetguzariya Îranê mezintirîn bêjin kelanşehrê Îranê ye. Li vê barê tesîratê xwe didanandin ve hêdî hêdî şorişeke panoberîntir kir. Rejîm wextê ew e ew peyama sîgnale bihîst li Kurdistanê çûn pêştir ew pîşbîniye kiribû rejîmê ku Kurd bêdeng nabin ve radyo û televîzyonên derveyî sinûrên Îranê ji tesîratên xwe hebûn. Wextê ku xebernigarek bêje ew e camia Kurd e qebûl nake kurên wî keçên wî mift bên kuştin, li ew e kur û keçê wî welatiye wê navçeyê ku hêjta piçûkên wan li dayîk nabin du êdam li ser in. Êdî ewa tesîrekê musbet didanande ser ve birafasile rêxistinên kurdî û seraserê Kurdistanê li navxwe û li dereveyî welat hatine ser xet û ve rêxrawên dîke Îranî jî xwe bi hêzên seraserî dizanin. Hem bi qazancê wan bû hindek metreh bin bêne meydanê û hem cameke yek serekelî Welê debî mîn nebîra xwe ku wê 40 salane de hîç cinayetek tu bi xwe şahidî ku li Îranê de nemaye nehê kirin. Hemû civak li esil de li behaneyekê digere, li unsurekê digere, li hereketekê digere wekî wekî bombekî tewqîtkiraw yanî hemêşe amade ye biteqe û darxasta aligorê dike, derxasta azadiyê dike. Li vê rejîmê Têr bûye, naxwaze. Rejîm bi xwe vinî jî dizane. Rejîm li bara siyasî ve paygehekî civakî li nav gelên Îranê bi tevawî li dest xwe de û heta li nav wê civaka sunnetiya xwe jî paygeha xwe ya siyasî û civakî li dest daye û çun veriyan li rejîmê de yekcar zor bû, tenya çekê ku li bi destê Komara Îslamî yan bi destê karbidestên Komara Îslamî wa çeka serkûbê ye, xelkê serkûb bike, serkûb bike, serkûb bike. Çun nikare kiçketirîn bêhna azadiyê bide û ew her bêhna azadiyekê bide ew hetmen dê ser serê wan de biteqe û rejîma wan dê bihloşîne. Boye li vê bar tenê ew rêkê ye tenê hîç rêkê dike niye. Mixabin li vê barê we vê şorişê Ewa ku bo yekem car e li dîroka Îranê de li seranserê Îranê paş hatine ser kara Komara Îslamî de yekem car e şorişa Kurd cireqawî li Kurdistanê lê bide. Li şehrên ku Îran evan şehran bi paytextê xwe yê îdeolojîk dizane. Li Qomê û li Meşedê, li Isfehanê û li Şîrazê, li Tehranê paytextê wê siyasî ve li kelanşehrên dîke ya dewrûber ve xelk birije ser xiyabanan û ve derxasta derxast bike ku ew cinayete nahê qebûlkirin ve rejîm debê bi tevavî li meydanê rabe. Hel li yekem roj û duwem roja de li kelanşehrên Îranê de derxasta hilweşîna Komara Îslamî kirin. Yanî rejîm rast seranên rejîm kirine hedefa xwe ve şiarên wan, sloganên wan li rehberê Yekîya Komara Îslamî û heta hemû rehberên dîkîya Komara Îslamî girtewe. Û li halekê de ew slogane 44 sal e Kurd binê dibêjin ve îro rojê digel bêndê xwîneke li ber Kurdan diçe. Lê Kurd xwe bi iftixar bi iftixar ve divinê dibînin ku paş 44 salan ya 45 salan jî be gelên dîke yê Îranê ya gelê Fars yan şehrên dîke yê Îranê îro rojê taze têne ser xet ve gehine vê heqîqetê ku ewa 44 sal berî neheye Kurd dibêjin ya wan rasttir bûye. Ewan 44 sal e hawar dikin ku ew rejîme cinayetkar e, hovane ye, dije însanî ye, dije mafê mirov e, dije demokrasî ye, bo kesê mal nîne, kes. Kesê malê xwe nizane we debê li çarçîwe dûrbîna wan de temaşeyê hemû tişta bike, boya li vê barê we hemû welat dagirt. Ewa ewa ku netîce bû ku hate pêş me pê çavê xwe dît wek Kurdistanê jî îdî nebû merheleyek du merhele paş wê dî îdî xetên ew ehzab navenda ehzabên Kurdistanê serxet bû paş her cinayetê ku rejîmê dikir ewî derxast li xelkê kir û xelkî ji bersiv dida. Kurdistan yek sere ço matemînekî giştî û serhildanekî pan û berîn ve ewa tirsekî xof gihande. Serok serokên Komara Îslamî we bigire rehberê wî yê here sereweyê Komara Îslamî ku Xamineyî ye. Gelek spas gotinê te gelek baş bûn her li ser mijarê destpêka mijarê hetanî dawiyê tûzîkî şirowekî baş bûm ez ne kes bibe na qisedanê te. Li rastî de bîna te jî behs kirî ew biyara destpêka vê şorişê, şorişa Jin Jiyan Azadî ku ku şehîdkirina Jîna Emînî re dest pê kir. Li her destpêkê û hetanî dawiyê ku te behs kir, li her ciyê şopa bêedalatî û maf bê maf binpêkirina mafên mirov û ji aliyê Komara Îslamî ya Îranê de derdikeve. Bigire Jîna Jîna ku bû Mehsa. Hemû aliya basê dikir jîna dikirine mehsa û ew ku vê derê de jî beşek diyar e ku Komara Îslamî Îranê navê Kurdî qebûl nedikirin, nav Kurdî tînan pêşê. Lê di qisedana te de te basê basê jina jî kir rola jina. Gelek kesa bi keyfxweşî ve digot ew şorişa jina ye. Şorişa jina bi awayekî din li Îranê de dest pê kiriye. Tevî ew hemû xebat û têkoşînên ku bûne te bi amajekî bi lez bas kir. Rola jinan li vê şorişê de. Rola jina piştî ew hemû zulm û zordariya ku Komara Îslamî gorî îdeolojiya xwe, gorî kar û ew binpêkirinê mafê jinan berdewam bû. Gelo ew bi xwe nûek teqînek bû ku Nav civakê de jina hez kir bi vî awayî îtir daxwaza mafê xwe bikin. Îdeolojiya Komara Îslamî muxalifê her nû îmtiyazekê bi civaka jin û baweriya wan ew e jin dibê li kuncê aşpezxanê be, çadir bi serê wî be û li bara mafên jinan de ji muteqid pêwendî ye ku jin milkê mêr e. We mêr wekî milk çaw lê xwe lê dike, vê dîdê we çaw lê dike. Wextê jin tê te meydanê, yanî hemû reg û rîş û prensîp û îdeolojiya Komara Îslamî dibe jêr pirsyar. We li esil de ewa ku Komara Îslamî lê tirsa ew e bû. Boya li vê barê me bertekê wî jî gelek tund bûn, gelek bi taybet li Kurdistanê gelek tund bû û paşan li Belûçistanê jî gelek tund kir û dikarim bêjim tenê Komara Îslamî ewa ku dibêje paşna zeîf e wî Kurdistan bû. Îro rojê Belûçistan jî hatiye meydanê pir baş e. Ewa ku berteka li Kurdistanê de nîşan da ew bû ku digel ew li şorişa jin jiyan azadî bi tevavî ditirsa ve civaka Kurdistanî yek deng hatibû ser xiyabanê, dixwast meseleke bibete derveyî sinûrên xwe ve qudreta xwe ya nizamî hem li nîşana menteqê bide, navçê bide û hem nîşana Kurda bide û hem çavtirsîniyekê bi ehzabên Kurdî jî ku rehberiya şorişa Kurd digirtine destê xwe hidayet dikirin wan 44 salane de ewan serkûb bike. Hem hemû li navbeyna şehadeta jîna bo mûşekbaran û dronbaranên binkên ehzabên siyasî ya Kurd hemû hefteyek tê napere. Li halekê de caran behane tîna digot ku ehzabên siyasî tîman tîmên pêşmergan dişîne navxweyî welat boya ez lê didim. Li halekê de wisa wan nebû. Çun yek hêz, yek pêşmerge, yek endamên çekdar e ehzabên siyasî ye Kurd ku bi destûr li merkezê xwe wergirtibûn û li van merkeza ehzabên xwe de rê ketibin çûbin bû naxwe tê de diçinebû. Boye ew behana rejîmê li teref gelê Kurde ve bi tevavî hat redkirin, teref ehzaban hat redkirin و usûlen bi teref hemû dinyayê jî hat redkirin. Ew mûşekbaran, dronbaranê ew pêva bû eger bikare zerbekî quris li ehzaban bide û ehzaban dê teslîmî xwe bike, ehzaban dê tûşî paşekişeyekî ser li şêvawiyê dê bike. Wek Kurd li navxweya welat dê çavtirsîn bibin, tezahurata dê rabigihînin. Etisabadê rabigirin. Nihayeten wextê me dît paş şehadeta ew hemû kadr û pêşmergên li binkên li jêr guşara mûşek û dronên Komara Îslamî de li ser binkan de hate kirin, şehadet hatine kirin, nek ehzaba paşekşe nekirin, belku musememtir li caran li ragihandinekî di dika de dawa li xelkê kirin. Xebata xwe ya demokratîk ya medenî û şaristanî bi şêweyekî şaristanî li seraserê Kurdistanê bidomînin. Ve dawa li civaka Îranî jî kir, dawa li ehzabên Îranî jî kir yê seraserî û dawa li ehzab û grûpên siyasî yên neteweyên dike Îranî jî kir ku vê evekê qebûl nekin. Çun Kurdistan eger tenê bimîne, Têkrayî şoriş û xebata gelên Îranê û bi taybetî ew xebata ku intizar hebû li siberojê de alûgorekî pêk bîne yan filanê bike li xwedê paytextê Îranê jî bi tevayî bêumêdî dê bar bîne û ewe tesîra xwe hebû nihayetan roj bi rojê xebat xebateke panoverîntir kir diçû pêş ve her wek me got rola eslî ye. Vê xebatê yan bêjim pêşreviya esliya vê xebatê û rehberiya esliya vê xebatê li destê jinan bû ve ew çeke bi tek re îdeolojiya Komara Îslamî bire jêr pirsyar. Ewa 44 sal bû ku li ser vê civakê şol dikir û hemû bîr û hizrên xwe yên kewneperestî bi wan dihate tezrîqkirin li erzê yek roj de bi tevavî hate hilweşandin û heta îro rojê jî em bera xwe din digel vê her diçin û serkûb dikin, digirin, jinan digirin, çizanim biryarên sext û bi dad curmên giran li dadgahên bi nav dadgahên xwe de bo ser jinan rêve dibin, ema êdî civaka jin û civaka îranî civakek teqrîben êdî gihişte vê astê ku êdî li tirs û xofê hatiye der û çi tirsek li Komara Îslamî li ser ku dezgeha Komara Îslamî nîne ve bi tewawî li meydanê de ye û umîd umîd tête kirin ku ew ew xebate panoberîntir dê bibe. Vê carê eger dest pê bibît ku hetmen dê dest pê bibe êdî wa pîşbînî tête kirin ku seremerga Komara Îslamî be. Kek Rustem li heyama xwepêşandan û nerazîbûnên vê şorişê qonaxê wisa hatine pêş xelkê Kurd li hinek navçe hinek bajarê mezin jî bandora bajar anîne bin destê xwe. Bi tevavî hêzên rejîmê wan bajarana bê desthilat man. Li hinek çi van ciyana çi hinek ciyê din dengokekî wisa hebû ku xelkê daxwaz wê hindê dikir ku partiyên kurdî ji wan Hizba Demokrata Kurdistanê Îranê alîkariya wan bi çek bike. Lê Hizba Demokrata Kurdistanê ew bersîva wan evê daxwazê bi awayekî di da bi awayekî di temaşeya meselê kir. Yek ku ve çi alîkariya çek kir. Nexêr. Li ber ew e ku hem navenda hizabên Kurdistanî rehberiya wê şorşê dikir, wekî hizb bi tenê hîç hizbek nedikarî wê biryarê bide, dibe navenda hizaba de sax bibin. Ya diyê wekî prensîb, wekî hizbekî siyasî gelek xelet e. Şarek rabiye ser pê, Jin û xêzan hemû li meydan de ye, rejîm li ber vî bêçare kewtiye kûçe û kolanan dihelê, tu bêyî çek bikeye meydanê. Yanî tu dixwazî mesîra şer bigorî. Ev e arzûyek bû ku Komara Îslamî dixwast dezgeha serkûba xwe qurustir bike, bêje ew e hêza pêşmerge li meydanê de, ew e RPG diteqin. Gelek pêxweş bû ku çekên qurs jî biteqin. Bo ewe bikare bi hemû hêza xwe ya serkûbê xelk jin û xêzan qetliam bike. Boye bi nezera min hem navenda ehzaba û li nav navenda ehzaba Hizba Demokrat ew helwêsta siyasî ku girt helwêstekî gelek bi cihê xwe de bû û em bawer in ku ewe baweriya Hizba Demokrat e jî û niha vê de jî mumkin e wisa be û muteqid e ku hêza gel Ku bi xwe wekî lêmiştek lehiyek dirabe, hîç hêzek nikare berayekê bigire. Şarek dirabe mumkin e kelaşek, du kelaş yan du RPG neşên vê pêşrewiya vê hêzê bigirine dest xwe. Baştir ew e rehberiya şorişê li dest xwe di xelkê de be li nav xwe, ew qazanc û berjewendiyên xebatê li nav xwe yê welat de baştir dibînin û kê derê zehfa dijmin e li wê baştir îstifadê dikin. Zehfa Dagîrkeriya Îranê xebatên medenî ye. Xebatên civakî, xebatên rewşenbîrî, xebatên ragihandinî, xebatên kirêkarî ewane hemû bo Komara Îslamiyê bûne ze'f û nikare berxwedekî tund gel wan bike. Û arzûya we ew ye xebata pêşmergane li nav şar de heba bo ewe bikare bi top û tankan lê bide. Boye. Hizba Demokrat Kurdistanê Îranê planên rejîmê baş dizanî çi be ew Gelek baş. Bele bele. Li esla Komara Îslamî li esla Komara Îslamî talikek danabû ku ehzabên Kurdî û bi xasmanî Hizba Demokrat bike wê talikê de و ehzabên Kurdî û li Hizba Demokrat baş ew talike ew pîlanên Komara Îslamî baş xwendin و zaten bawriya wan wekî prensîp e, bawrî bi vê şêwe xebata gelî hene. Boya dibîte xiyanet bi gel, xiyanet bi miletê Kurd. Li halekî re xiyaban bi tewawî destê te de ye. Şar xerîk e, kontrol tê te kirin, tu bê hîç çekê bike nav xiyabanê de. Û ew e ku yekek li wan derxwastane ye ku Komara Îslamî gela arzû dikir vinê bê kirin û ehzaban ew red kirin. Kek Rûstem li rejîm dema perîşan mayî û bê desthilat û dema dinya hemû bi awayekî rabû pişta xelkê nerazî li Îranê, rejîmê manor kir dida û dest pê kir bi topbaran û mûşekbaran û derûnbarana binkên Hizba Demokrat Kurdistanê Îranê dest pê kir sereke û paşê jî aliyê din. Çira na hemiya di Hizba Demokrat bû, aliyê din jî hene heta yê wisa hebû dema mirov rok hez ke bas bike û wiha mêjûya hatiye pêş gelê jî dûr nede lê hinek alî bêne baskirin. Yê wisa hebû xwe dikire xwedî hemû şoreşê lê Hizba Demokrat di Kurdistanê de dihat bombarankirin. Hizba Demokrat diyar e dronbaran li hemû hindek sê çar hizban hate kirin. Yanî hem li Komale bi yek du balên wî ve hem Li PAKê hate kirin û Hizba Demokrat jî hate kirin. Ewa zor ew hebû ku li Hizba Demokrat hate kirin. Em bi xwe li wê bûn ku li rojekê de nêzîk bi 100 dron û mûşek li binkên Hizba Demokrat a Kurdistana Îranê de hatine xar. Û mixabin telefatekî qursî jî me da. Di esil de Komara Îslamî her wek pêştir me got, dixwast çavtirsîn bike, ewa ku Farsî re dibîn jehrçeşmiyê li ehzaban werbigire û xelkê pê bitirsîne û negihişt wê niyeta xwe. We dizanî jî ku bi bûna xebatê, hebûna wan ehzabane ye ku xebat li Kurdistanê de her didome. Û bi qewlê wan ba diba sih sal berî nihe, 40 sal berî nihe Kurdistan bi şar û gund hemû girtin ser hemû çiya û dolik û şîwkan payîgahên xwe danan û gotin me Kurdistan paksazî kir û tewav û grûhên dija şoreş nemane bi qewlê wan, lê şoreş her li heba. Ehzab li ser sinûran bi fişaran hînan bi wan ku li terîq dewletên dewleta cîrar yan bêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê sinûr bi wan çol kirin, bi wan mabû bi wê hindê jî êdî ehzabê terîk bin, paygeha wan civaka wan ya paygehê civakî wan li nav komelgeha Kurdî de namîne. Ew jî bû be ewa ku li Soranî de dibêjin bilqa serayê. Pûç bû. Ew pîlana wan jî pûç hate der. Zindanê ne ehzabên Kurdî ve civaka Kurd du unsurên bi pêk ve dijîn. Wekî masî li nav avê de. Tu neşeyî masiyê li nav avê de bigirî. Tu masiyê li nav avê de bigirî dê bê aw bimire. Lê hizb ehzabên Kurdî û Hizba Demokrat kur û kiçên vê xelkê ne. Tu çi lê bikî ew niha li nav cergê wan de ne. Rîşa wan gelek kûrtir li vê hindê ye ku Komara Îslamî tezye tehlîl dike. Li vê barê gelek Komara Îslamî gihiştiniye vê qenaetê ema naxwazin heqîqetê qebûl bikin. Di nav binê çak dizanin. Û deyan car in nimûneyên hanekî me hebûn. Li salrojên şehadeta Doktor Qasim Kurdistan yek pere matemîn dibe. Salrojên meselem du sê sal berî niha, çend salek berî niha bi şehadeta çend xortên Kurd. Kurdistan yek sere diçe bin matemînê. Yanî ewane şêve xebatekî medenî ne ku li Kurdistanê hatiye domandin êdî Komara Îslamî li miqabila destavestanê rawestayî nikare çi bike. Boye Komara Îslamî vê ra bi tewawî tûşî şikestekî mezinê bû ve bêhîwayî bû û hemêşeş heta îro rojê jî Tirs li komelgeha kurdî hebû. Lê niha tirsa wî meztir bûye. Wêdêrî netewa ereb bi şêweyek li xebatê de berdewam e ku teqrîben şêwe xebata wan ya belûçan, şêwe xebata wan du gelan e teqrîben min pê waye ku tesîr û rexbet li bizûtnewa kurd verdigirin, li taktîkên wan verdigirin. Îro rojê her çî dike heta duhilê tenê kurd bûn wê gavê netewa ereb û belûç hatine we sibeyî netewên dîke jî hetmen dê bêne meydanê we mumkin e netewa fars jî wekî netewa faris bi xwe bike derxastên xwe yên siyasî û medenî bike li Komara Îslamî. Boye li vê barê we Komara Îslamî wextê ewe dikir dixwast Peyameke jî bi civaka Îranî bide ku eger em nebin Kurdê welat dabeş dabeş bikin, tezye lê bikin, nazanim filan bikin, ewa ku min pê we eslehekî jengavî ye ku dewletên curbicur ku li Kurdistan bi ser wan de hatî parvekirin, bi taybetî li Îranê hemêşe ewa ku li wê eslehê îstifade dikin ku bikarin şorişên Kurdî pê serkûb bikin, ewa ku dixwazin dibêjin Kurdistan parçe ay Îran dê parçe parçe bê kirin û layînên siyasî û gelên Îranê pê çavtirsîn bikin. Li esil de derkewt li vê barê ve teqrîben tesîra wî hebû, tesîra wî ser hindek rexrawên siyasî Îranî hebû, ew rejîmên berê yê Îranê wekî rejîm binemalên Pehlewî ku ewan jî ragihandin ku ewa Îran berew dabaşbûnê dê biçe û xetara dabaşbûnê heye û li nika li ser ewa ku dibînî li espê hespê şorişê siwar bûn dixwastin wekî ewa ku Xumeynî çiwan sala 79an înane Îranê û li ser mewca şorişê siwar bû cilewa şorişê girte destê xwe û destkewtên vê înqilaba mezin ku dijî rejîma Pehlewî hatibû kirin hemû li xelkê stand. Vê carê dixwast vê taktîkê bi xwe ewa ku dijî wan hatî kirin dixwast carî bi xwe bi îstîfadê lê bike we gelek bi dilfiranî dewa dikir sipay pastaran dewa dikir ertêş yek bigirin û bêne jêr bala wî nehêlin Kurdistanê de her cumercî çêbe. Ve ev e teqrîben dikarim bêjim tormizek bû li şorişa Jîna de Ewa ku hem Kurda ewa qebûl nekir ve hem netewên dîke Îranê jî ewa qebûl nekirin ve bi taybetî jî êdî wextê ge tişteke bû be seraserî genî dikarim bêjim vê carê rejîm li vê eslehê de îstîfade kir ve karî nowek tefreqê bêxike nav hêzên siyasî ya seraserî Îranê û dijî netewên dîke Îranê de. Li vê barê ve ewa ku rast be hem hakim li Tehranê Ve hem hêzên siyasî ku xwe bi spê seraserî ne, li tezgiya Îranê natirsin, li tezgiya qudreta xwe ditirsin. Ewan pê waye, ew devî Xwedê û ketxweda bin, li ser ve, li Tehranê rûn neqar emir bikin, li Belûçistan û li Kurdistan û li Erebistan û li Azerbaycan û li Tirkmenistanê de ew wekî xulam û berdên ber destê wan hakimiyeta wan qebûl bikin û araqê birêjin û li gewriya wan da bikin. Kek Rûstem te bersiya pirsiyarê min hineka da lê dema em basê şorişê tê kirin vê carê yekek ji wan tiştê gelek bê mînak dengê şorişê li derveyê welat bû, derveyê Îranê, derveyê Kurdistanê bû yê li nav nav netewî de ew hewara xelkê Şorişger li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê gehişte derveyê welat jî Kurdan, welatparêzan hemiya yekdeng bê mînak hewara xwe bilind kirin. Lê vê vê deverê vê beşê de bîna te bas kir hinek aliyê din ku destpêka şorişê heta yek çend mang çend heyva ewilê jî bi tewawî bêdeng bûn. û xwenişê nedabûn, li pir re derketine meydanê û daxwazanek tişta kirin û heta hinekî din jî qebûl nekirin. Ew ê ku dest jî bê kirin qebûl nekirin ya bîna te bas kirî nav ki din danîne ser bo ew ku her hinek ew tiştê ku rejîmê dixwastin ewan jî bi awayekê din domandin. Gelo ew ê çi karîgerîk li ser şorişê hebû, doma şorişê? Ewana alîkî bihêz bûn bo ew ku şoriş bêdeng be? Ewa ku serhildan ku li nav xwe welat hebû û ew serhildana dervey welat ku şeqam û kûçe û kolanên welatên Amrîka û Kanada. و têkray Ewropa û berdevkê hemû meclisan, parlamenteran, parlemanan de gelên Kurd û netewên dîke Îranê hatine ser xiyabanê da piştvanî li serhildana gelên Îranê li navxweyê welat kirin, ew serkeftinekî pir mezin bû و heta îro rojê jî her didome. Tiştekî pir mezin e ku bo yekem car e, ewa ku dibêjin bo yekem car e şoriş bûbe sertaserî, menzûr tenê her ew nîne sertaserê welat, çun sertaserê dinyayê girtewe. Boye gelek layen ku Vê hindê hatin dixwastin bibine qehremanê vê xelkê û ew pêwa bû xelk bi peyama wan tête ser xet. Û mesela gelek caran li sal roja mirina Kuruşe yan ewa ku dibêjin dayikbûna wî ye. Hinde cara bi xwe hinde tarîxa çêdikin. Dawa kirin li vê sal rojê de li ser qebrê Kuruş li Îranê de xwepîşandan bête kirin yan tecemûî bête kirin, kombûnek çêbe. Yek nefer bersiv neda. Yanî bo nimûne jî ku hindek dûrbînên hewalnêran bi taybetî şonê wê derê bizanin kanê dê her kes be her çî gera neferek jî peyda nekin. Yanî nifûza wan ehzabane li vê sethê de ye. Her çî bangewaz dikirin nekirin. Ne xelkê bersiva wan neda. Tiştek pir calib ew ji ew ye ku min hindek tweet dixandin. Mesela Muqayese dikir tweetên rehberên Kurdan, ehzabên Kurdî digel ewa ku laîk postan werdigire, digel laîkên mesela rehberê hizbekî seraserî Îranê. Dibêje seyr e, laîkên mesela hizbekî seraserî li tweetê de, li Facebookê de hinde ca bi hezarana tê pere. Layîkên ehzabên kurdî jî hinde ca bi sedan layîkan têna pere. Lê ehzabê kurdî peyamekê didin, Kurdistan radibe ser pê, ew ê ku bi deyan hezar layîk kene peyam didin, yek nefer nayê xiyaban. Derdikeve ku nifûza wan ya civakî li nav xelkê de heye. Leyîzekî medyayî ye. Ha, tenya ewa ku dibêjin te baş îşare pê kir, leyîzekî medyayî ye bi xwe bi kar dibin. Li vê hindê de ew e kirin. Wextê dîtin ev e nexar, Ew car hatin kevne menşûr sazkirina û ew bikarin celbi teveccuha komelgeha navdewletî bi xwe rabikêşin. Ewa ku mesela bi hemû hewla xwe hewl didan George Town George Town ewa ku li Amerîka de çêkirin. Xwastin binê bikine tiştek din lê digel vê hindê de dîsan serkewtî nebûn. Ve ewa ku dibêjin ku ragihand ku otobûsekê de em devî hemû wê otobûsê siwar bin û wê otobûsê danandin înqilaba jîna we ewa dê ew otobûse dê rê bike biçe bigete Tehran û hest û nîste Komara Îslamî dê hiloşîne. Yanî hinde xweşbîn bûn, hinde sadeluhane fikir lê kirine ku bi wan va bû êdî meseleke tewayê Xwasta wan jî her ew bû. Çun li bara hizrî ve, siyasî ve û îdareyî ve hîç ferqek li navbeyna van û ewê ku îro rojê Îranê de yan Tehranê de hakimiyetê dikin ferq çîne. Feqet ewan kirawatî bûn, ewan Tehranê de eba li ser serê wan bû, mela bûn. Tena hîç ferq yanî bo min ferq nake. Wextê zulm û zorî hebe, Serkûb hebe, zîndan hebe, êdam hebe, malmêranî, malvêranî hebe li ser gelê min. Ja we çi mela bike, çi şa bike. Ferq çi? Êş her êş e. Wextê tu gel jî winê bera xwe de wextê dîdgeha wan vetuxande li esil de her çar tekerên wê otobûsa wan pençer bû. Roj bi rojê lê xilas bûn îro rojê teqrîben Navek li wan nemaye. Yanî hîç tesîrek çinîn. Boye li vê barê ve hem gel û hem ew xwepîşandanên derveyî welat peyamekî serî bû hem bi hikûmeta Komara Îslamî ve hem bo wan layenên ku li fikra xwe û hizra xwe de va va nîşan didan ku sibehî rojê hakimê welat ew in, gotina wan stop. Ew şoriş e, şorişekî azadîbexşî ye, şorişekî demokrasîxwahî ye, şorişekî mafperwerî ye, şorişeke mafan dê bistîne. Ew e êdî ew dewran têperî. Çend mohreyek li filan şarekî Amerîka yan li Kanada xir bibine û peymannameyekî îmza bikin dewlet yan hikûmetekê li filan welatî bi dest ve bikin. Îro rojê miletek li ser pê ye û hişyar e, mafê xwe dinase ve rehberên xwe jî dinase ve evê dê bike ewa ku bi xwe dixwaze. Êdî çon li pişt derên girêdayî de biryar bêhne dan û biryarekan bêhne rêvebirin. Belê. Jiyan te bas kirî şoreşa ku bi şoreşa Jin Jiyan Azadî navê xwe derêxist li Kurdistanê û Îranê û cîhanê de ji dirûşmek bû ku li nav xelkê de derket bû. Dirûşma kes ya kom ya grûp ya îdeolojîkî nebû. Dirûşmek bû ku li encama kiryarê Komara Îslamî Îranê daxwaza xelkê û pirbûna ew barudoxa nerazîbûna xelkê li Rojhilat çi li Kurdistanê û neteweyê din li hember Komara Îslamî Îranê de derket û cihê xwe jî girt û ha berdewam e jî. Lê vira eger em bên bêjin piştî wan hemiyana ti sedemê bêdengbûn ya kesbûna ew moca ew pela mezin a şorişê çi ça dibînî? Çi bû bahis? Gelo cor tewam bû ya tiştê din bû? Tu zanî ewa pîşbînîkira bû. Yanî tu nikarî şorişekê bikî bixwazî sîstemekî totalîter îdeolojîk wekî Komara Îslamî li meydanê hilbigirî her awa badilheva biçîtin. Ew rejîme rejîmekî serkûbker e. Rejîmeke ku li serkûbkirina xelkê de tecrûbeyê pir e tey. Rejîmeke li serkûbkirina sazman û rêxistinên siyasî de ji tecrûbeyê heye. Ewa ewa ku mirov eyan bû ku tê dizanî nihayeten tişteke dê çawan bibe. Xirabiya wê şorişê ewe nebû ku Komara Îslamî serkûb dike. Xirabiya wê ewe bû ku Mixabin beşên dîke Îranê û bi taybetî merkeza Îranê, navenda Îranê rehberê şoreşê çi nebûn. Yanî şoreş rêxiraw, sazmandeyî kiraw nebû. Li aliyê Kurdistanê Li aliyê Kurdistanê me got Kurdistan bi xwe cameyekî siyasî û têgihiştî û pêgihiştî û hizb û rêxirawên xwe jî wê heye. Ve zemîna wê endê heye û pluralîzmekî siyasî li Kurdistanê de heye. Hemû bîr û bawer nûneratiya xwe ye tene tê de û dizanin diçikin. Xweziya Tehran ji wisa ba. Xweziya Turkmenistan ji wisa ba, Azerbaycan ji wisa ba. Xweziya xwezî mirov dikare bêje bo Ereban, bo Belûçan teqrîben ew xweziyê wê tê de çi. Ewan jî hêdî hem hizb û rêxravên xwe ye tene û dikarin min ê bikin. Zefa vê şorişa seraseriyê Îranê yan şorişa Jîna Emînî mixabin Kurd nebûn. Navçendiya Îranê bûn ve ew hêzên binavhêz ku hîç nifûsek li nav gelên Îranê, li nav heta gelê Farzayî tunebû, li nav heta dam û dezgayên hikûmetî de ji du nefer gel wan de tunebû û derxwast kirin ertêşo bike, ertêşê her guhê xwe nedayê, derxwast kirin sipah digel ertêşê ve nêbike û ewan piva bû ku hetmen dê qisa wan bê kirin, ew rûneda nihayeten derkewt ku Mixabin li Kurdistanê bi der navçeyên dîke we tu rêxiraw şide nebû ve Komara Îslamî rehet karî serkûbê bike. Ema ew serkûbe wekî vê agirê li bin xolemêşê de ye. Ew agire dê rojekê bigeşiyêtewe. Ca vê carê geşanewa vê carê vê serhildanê û bi hizra min gelên Îranê li bihaneyekî dike, li cereqeyekî dike wê digerin. Ew şorişê vê cih bi teqînawa wî gelek li şorişa Jîna Emînî rê bihêztir dibe û mimkin e Îranê bihejîne bi tevavî. Her çend şorişa Jîna Emînî me got payên yan stûna hikûmeta îdeolojîk e Komara Îslamî hejand. Bo yekem car bû li dîroka Komara Îslamî de payên wê yên esasî bihejin. Revra me got li Qumê û li Meşhedê paytextê wan yê îdeolojîk de xwepêşandan û serhildan hatin kirin û ew kuştine û ew qetliama mehkûm dikirin. Bo wan bo wan tiştek nebû ku qet fikra wê hindê nekirin. Eger seraserê Îranê jî serhildan çêbe, Qum û Meşhed bo wan du dewlet in ku dikarin tê de xwe bigirina. Li vê barê muwefeq nebûne. Boye Ema ya esleke ew e niha vê de hizb û rêxrawên seraserî ku xwe pê seraserî ne, xwe pê wê hindê dinazin ku bi sibey rojê sîstema û bernama xwe ya siyasî li Îranê de piyade bikin, dewletdariyê bikin, dibe bigene vê eqilmendê, debî bigene vê eqliyetê ku Êdî nikarin wekî Komara Îslamî, wekî sîstema Pehlewî li Îranê de hikûmetdariyê bikin. Hikûmeta ayende ku li Îranê tête ser kar, debî gel pesend be, debî netewe pesend bin. Netewên Îranê qebûl bikin û hemû kes nûneretiya wan tê de hebe. Debî hemû kes li vê li vê hikûmetê de şerîk be, pişikdar be û her kes li welatê xwe, li wan welatên ku bi navê wan hatî sebitkirin û netewa wan tê de jî îdara xwe bikin. Wekî sîstemekî demokratîk, federal ve dabeşkirina hikûmetê êdî netirsin li li dabeşkirina hikûmetê û dabeşkirina qudretê. Ew li dabeşkirina qudretê ditirsin, ew hêzên seraseriyê. Îca mixabin heta îro rojê jî hinde ca mirov bere xwe heta hindek çep in. Ew ê ku xwe pê çep in, pê pê xwe demokrattir dibînin, ew jî heta hinde ketine bin bandora hêzên rastgerayan sentenet teleb de navêrin li vê lê jêr vê bandorê de bijne de. Mixabin eger hê ew hêzane negehine vê eqilmendiyê, bi xwe de neçinewe, inqilabekê derûna xwe re, serhildanekê derûna xwe de çênekin, bi fikrekî tazetir, bi rehberiyekî tazetir, bi rêxrawekî tazetir, çi zanim bi bername û bername û rêxrawên tazetir bên, rêxrawekî ser, bernameyekî serdemiyane ku hemû gelên Îranê qebûl bikin. û hemiyan li jêr çetrekê li kop ketewe bi rehberiya wî bike hingî dê bikarin ew inqilaba ku qirar e rû bide wekî bombek biteqête û Komara Îslamî û powête zibildana tarîxê de. Eger ew nebe min pê vaye her serhildanek ke rû bide dîsanê her wekî îro roje mixabin em ê bibînin bêne serkûtkirin. Kek Rûstem ez van dika li Kurdistanê bînanê her dem hewl da tevî xebat û şoriş û berxwedanê salanê xwe aliyê din ên opozisyonê û neteweyê din kom bike û hemû bi hev re bixebitin li hember Komara Îslamî ya Îranê. Li piştî ev ew bûyerên vê dawiyê bi taybet li piştî ji ew germa germa şorişa Jin Jiyan Azadî de Dengoka vê hindê hebû ku Hizba Demokratî Kurdistanê Îranê amadekariyê dike tiştekî bi navê wî her çi be amade bike ku bi ew ku bikarin hêzên din ên opozisyonê û neteweyê din dora hev kom bike. Ew têkoşîn û xebate gihîşte ku re. Hizba Demokrat ewa rast be ewa girêdira bi dezgeha dîplomasî û serokatiya rehberiya partiyê û dikare gel van hevalan ew baştir li min li wan mesalana tê digerin û dizanin nûneratiya Hizba Demokrat li wanê dizanin û li vê beşê de şol dikin meselan kek Mistefa kek Xalid hevalên dîke ku li vê buwarê de şol dikin ewana li wê barê ve baştir agahiyê wan zêdetir in yan ewa baştir e bêjim ku nek agahiyê wan zêde in bi xwe tê de cîbecî dikin dizanin gehîşte çi mentiqê ewa ku lêre li vê ez hajê dibim ewa ye ku Wek Georgetown nîye. Li esil de bi nêzîk çendîn hêzên siyasî wêt neteweyî li dewra heq xirbûne û ser vê hindê ji sîstema siyasî ya îdarekirina welat û sax hatiye kirin. Sax bûne we her got û mutal'e dikin ku hindek hêzên dîke jî nebe îdeolojîk û hemegîr be, wek ku li farsî de bijîn hemegîr be, hemû fikrekî siyasî tê de ku bibite bikarin li sibehî rojê bikarîtin xwe bi rehberê hemû Îranê bizane, xwe bi rehberê şorişa Îranê bizane û biryarekê bide seraserê welat bersivdar be li muqabil de ew nê bike. Ewa rast be ez her wê hindê agahdar im. Ema vinê dizanim ku hevalên barên dîplomasiyê de li vê barê ve li hewl û koşişekî yekca zor mezin dane ve hêvî dikim her çî zû ve bête ragihandin. Belê. Gelek spas kak Rostam dema me gelê nema lê pirsara dawî ew e her bo gotin bo ew ku pirseke ez bawer dikim na hemû kurd heye û aliyê azadîxwaz bi başî bersîva wê dizanin. Komara Îslamî Îranê hemû hewla xwe da şorişê bêdeng kir, be taybet aliyên ku bi xwe dizane gelek micid in bo xebat û têkoşînê ya Hizba Demokratî Kurdistanê Îranê hin li nêzê dinê Kurdî. Gelo bi ew hemû hewl û têkoşana xwe bombaran û mûşekbaran û derûnbaranî kariye serka? Heta îro rojê nexêr nekariye û zaten jî ser nakeve. Çun her me got her hizb û rêxrawekî şorişgêr paygeha wî, bingeha wî ya eslî li nav cergê xelkê xwe de be, mutmenan hîç reşebayek yan hîç lehiyek nikare ew li beyn bibe. Boye Komara Îslamî jî binê dizane. Digel ew ji zexta xwe zêdetir kiriye. Zexta xwe ya netenî zêdetir kiriye. Dixwaze bikewite biwarên terorkirinê. Terorên xwe li ser şoreşgerên Kurd, çavtirsîn rehberên Kurdan, çavtirsîn li ehzabên Kurdî, çavtirsîn li gelê Kurd. We fişar bû ser der û cînaran ku li vê barê we ewa dest wan tê bê kirin. Gelek li wan da pişt derên girêdayî têne behskirin lê heta îro rojê jî negehiştiye hîç pîlanek, negehiştiye hîç serkewtinekê. Çun hem der û cînar vinê dizanin û hem Komara Îslamî jî vinê dizane ku ehzabên Kurdî bingeha wan ya eslî navxwe welat de ye. Teşkîlatên wan hene, rêxistinên wan hene. Û dikarim bêjim heta teşkîlatên wan yê dikarin li erzê rojekê de wan çekdar jî bikin eger bixwazin lê bi çek bidixin. Ewane hemû heye boye zehmet e. Hêvî dikim ewa ku Komara Îslamî dixwaze min bawerî pê wê ku wan pîlanên xwe re serkewtî nabe û ew jî wekî wan hemû pîlanên ku 45 salên bihorî de dest pê kiriye rêvebirine hemû digel şikestê rûbirû bûn. Ewan gelek zerbên qurs li bizûtnewa Kurdan. Roj niye gencên Kurdan êdam nekin, roj niye jinên Kurdan êdam nekin, negirin. Roj niye çîna rewşenbîre Kurd li navxwe welat bi behanên coracor negirin, bi hepsên giran mehkûm nekin. Civaka Kurdî bi tevavî îzole bikin, li seraser Îranê qet bikin. Roj niye li ser ehzabên Kurdî pîlanên mezin rêve nebin. Me dirêjahiya wan salê bihorî de bi deyan û sedan pîlanên hanekî hatine xunsakirin, betalkirin و mixabin li gela pîlanan de serkeftin. Heta teror gehişte setha rehberên opozisyonê, rehberên Hizba Demokrat. Hemû hatine şehîdkirin lê dîsan jî nekarîn. Çun ew hizbe rîşavî bingeha gelê Kurd de avê dixwe, serçawa digire, hişkbûna wî mihal e ve bixwazin û nexwazin gelê Kurd li ser xwestên xwe yên demokratîk, li ser xwestên xwe yên neteweyî, li ser çareseriya pirsa Kurd li Kurdistanê de dê her bidome. Û muşkile jî hizbek niye, wa davinê sibey karîn li pîlanekê re têkirayê rehberiya Hizba Demokrat yan ehzabên Kurdî li beyn bibin. Lê miletek hişyar, miletekî mafnas gelek bi zûyî dê bikare carekî xwe rêk bixe û edama mubariza xwe bike. Her wek me paş Komara Kurdistanê ewa me dît. Her wek me paş terora Doktor Qasim û Doktor Şerefkendî ewa me dît. Ve mumkin e li ayendê de hindek tiştên dike jî bihêne gorê. Lê bi her hal şoreş li Kurdistanê her dê bidome û ehzabî jî roj bi rojê zêdetir dibin û têne meydanê. Kek Rustem gelek spas lê dema dawiyê de ez dixwazim em ha bera xwe bide rewşê ya babetê mijarê bi giştî. Piştî salekê ew bûyerên ku çêbûn li wê dawiyê û şoreşa jin jiyan azadî te eger bera xwe bidî xelkê me li Kurdistanê û xelkê ku azadîxwaz, xelkê ku bi xaşî û nexaşî haydarê ew rewşê çi pêş te û çi niha bin, tê çi bêjî kerem ke ew dûrbîn ew xelk. Xelkê Kurd xelkê Kurd musemem e li ser derxwastên xwe, musemem e mafê xwe çak dinase û derxwasta wî li ehzabên Kurdî ew ye ku her li meydanê de pa bi ca bimînin. Li ser xwastên xwe, li ser şoreşgeriya xwe, li ser muqawemet û berxwedana xwe her va li meydanê de bin û gel dibêje me em pişt serê we ne û em jî bê gel najîn. Gelek spas Spas bo we jî. Rostem Cehangîrî Destê we xweş. Dezgeha Çavdêriya Hizba Demokrat li Kurdistan Îran derfetî gelek pêwîst û xweş û bi cî dibû bo evê mijarê li Kurdistanê. Hûn jî her li xweşiyê de bin û serkeftî bin. Mala te ava. Mala te ava.